Û me hêvî ji miletê xwe heye, miletê me vegerî. Miletê me vegerî ji van xîmeta, ji van mianatêt heke li çadire de dibînin, mianatêt êt heke li wir dibînin, heke zilamî li kî erdî Xwedê bê, zilam vegere ser cî û warê xwe ji minteqê dîtir çêtir e. Xelkê me li çadira de Yanî zehmeteke zehmet dibînê. Em lê nêrin îro xortên me xwe dikujin. Ji çi re xwe dikujin? Xortên me xwe dikujin heke xortên me yanî ev şeş heft sal e dîmil çadirekê de ye. Yanî lê nêrem roj bi roj bi zehmettir heyata wî lê tê. Û kurik her do jî xwe dikujin ji ber heke rêyeke xwe nabînin. Heke yekî Rêyek dabe ber van xorta, ber van keçika, xort û keçikê êd weke emrê wan, emrê wan nebûye 20 sal xwe bikujin, ev ev cerayî min li kempa de têne kirin. Me hêvî ji miletê xwe heye, miletê êzidî vegerine ser cî û warê xwe. Şingal, Şingal şingala we ye. Şingal ne a mêrekî ye a êzidiya ne tê. Şingal heta dinê win venegerîn Şingal çê nabê. Miletê Êzdî bila nebêjin em ê Şingal bi hikûmetê ve ispêrin yan jî bi derê dîtir ve minezimatê diwelî heta dinê ez ji xwe re nekim yek ji min re nake. Heke ez venegerîm em wextê em hatine vê derê heke te li vir nêrîba tê gotiba ev ciyê ê Pêz e, yanî te yê got ev cî neyê ê bişere. Bes hûn delem vegeriyan û heyat vedigerî hîda hîda. Heyate mistemir e. Qey wextê 2014 me baz dayî her çiyê li alem hemûyê me ji xwe re me wisa fikir dikir me digot heyat sekiniye. Me digot heyat sekiniye yanî me li aqilê xwe de me digot heyat çilo sekiniye heke Ja me çend dinya Xwedê hemû wê êşa heke min dibînin, wê îşê dibînin bes xêrî me yekî ew îş nedît, xelk li mala xwe bû. Bahweriya me bi Şingal tê. Şingal ciyê bav û bapîrên me ye. Ev hezarê sala bav û bapîrên me û û êzdiya li vî cayî de li ber xwe daye li yê esabeke DAIŞ Nikare Êzdiya îrada Êzdiya bişkêne. Îrada Êzdiya ji DAIŞ û babê DAIŞ jî mêstir e. DAIŞ ne ji Uthmaniya û Sefewiya û ji van mêstir bû. Êzdiya li ber van van fermana hemûyê sekinîne. Êzdî tu cara xelas nabe. Em vegeriyane ser cihê xwe, me divîn bêne ser cihê xwe. Yanî em li cihê xwe mirtehtir bûn. 27 î meha heşt em vegeriyane vê derê. Me got her ew ne cihê me ye. Ev şeş sal em li wê derê me got her ne cihê me ye. Ev cihê me ye ka em li vê derê mirîne jî ev der ji me re her ji derê di xerîb xweştir e. Ji vê kê em vegeriyan ser cihê xwe me got ev der xweştir e ji me re.